Ax de here lê lê belê hey mala min Xêlê hesamê waxê Deşt deşt vê lê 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 De belê xêlî berfekî Lalê xanê ser helanê rûka çarê û weyla zeriyê wes xulamê lê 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 Vana lalê xanê digo hesam û malê wêran û ez ê nizane tu hatî xêlê xwe yan hatî xêyê lê mamê û lê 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 here tala hena min ê lê xêy. Ax de here lê lê belê hey mala min xêlê hesamê mala waxê Teş deşt kapı xalê lê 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 Pane bakî lê da bî û hey mala min ser helanê rûka çarê weyla zeriyê wez xulamê lê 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 Bana ji tan û bexetê me evdala Xwedê re hesamê mala waxê nedîn vî belê li wê deyê heqgahê lê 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 here tala hena min ê lê xey. Ax de here lê lê belê lalê xanê digo hey mala min hevin da secarî li milê xweş hevin da lê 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 De belê sewa sewa bîne ew hey mala min ketine rêz bi rêzê gunda weyla zeriyê wez xulamê lê lê lê. Pana ji tan û bexetê me evdala Xwedê re şira xwe pana spertêne terafê Şamê bî tewê çima sehîlo li min neda lê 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 here tala hna min ê lê xêy. Ax de here lê lê belê hesamê mala axê digo Xwedê me rezikî heye haware lê li torê û lê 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 demewê kezaxî lê da bî tîre berdaneş nav çevê û weyla zeriyê wez xulamê lê lê lê. De belê hesam û malê wêran û de tuê bîra xwe axretê bîne devê xweş rûkê simirê sorê so gulî berde lê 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 here tala hena min ê lê xey. Ax de here lê lê belê lalê xanê digo derdê dilê mişmirinê lê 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 lê. Êh de belê pişta min qerimî ji kolanê û hey mala min destê min xirabî ji avêtinê weyla zeriyê wez qulamê lê lê lê. De belê min heyf ku 12 caran mixabile xelk bêjin hesamê mala waxê miriye wê mayî bederiyê xerîb û xurbeta ha ha Xwedê ditin sêş min bipirsin ezabê rûgestinê lê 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 êh dere talana min ê lê xey. Ax de here lê lê belê lalê xanê digo hey mala min cova mirinê covî sahore lê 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 êh de belê tirba min kûre ye ew hey mala min tabûta min dare weyla zeriyê wez qulamê lê lê lê. Pana min heyf ku 300 mixabile xelk bêjin hesamê mala waxê miriye wê mayî dengê xerîb û xurbeta aha xelk bejna bilind çavê belek bivê dewadar lê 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 êh dere talana min ê lê ho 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 wey ho wey ho wey wey. Heta te xweş. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi hefteyeke nû, mêvaneke nû, bi bernameyeke nû em mêvanê dilê we ne. Îro mêvanê me birêz Xalê Egîd û Xalê Egîd ji Sêrtê ye û bira xêrhatina wî ewilîn dikim. Te me neşkênan bi rastî jî te kedek xurt îro da tu rabû di vê kela germa havînê de ket rê hatî bû mêvanê dilê me û gelê xwe bi hev re bi xêr hatî dîsa dubare. Spas dikim xêra Xwedê li te be. Sax bî spas mala te ava. Ez dixwazim bi guhdarvan û temaşevanan Xalê Egîd bidim nasîn. Xalê Egîd kî bû, ji ku derê hat? Em ji Sêrtê ne. Belê. Qeza me Dihê ye. Ez li gundê Şawira me. Şawiran. Belê. Belê. Û malbata min jî ji me re dibêjin mala Elî Şêr. Em ji mala Şêrê ne. Baş e ser çavên. Belê. Eşîra me jî eşîra Erûh e. Erûh. Eşîra mala Hamdaxa. Heft gundê we hene. Baş e. Şawira û Şîkal û Mêrgê û Dirîşkê û Ebîbekira û Hesa û Erûh ev e bê heft gund. Ev heft gund baliyê eşîra mala Hamdaxa ne. Malbatek in. Hûn civatek in navê eşîra we. Ya me bi xwe ji me re dibêjin mala Şêrê. Ê baş e ser çavê. Belê. Baş bû ku tu hatî me jî tu bi eşîra te û malbata te ve me nas kir. Hinek berê te strana Lalîxanê û vekirinê de jî ji me re got. Ev jî şansek û siûdek bû ji me re. Li devera we dema ku tu zarok bû di nav civata we de mesela min çîrokvan hebûn yan dengbêjan hem çîrok digotin hem stran digotin çawa bû? Em diçûyê heta saet 12 şêvê êlerî gelanên me hebî. Erê. Em diçûyî mala wa çêrok digotin. Hin ji gundê başqet hatin ji me re çêrok digotin. Xwedê behsa va adin he. Behsa adalkê gundiyê gundiyê me vina wî Mela Selîm wî Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê hezar rehmî lê bike. Ew ê çêrokên çetevî li gohtan behsa va adalkê bike. Adaw tu ji me nizanî em hingê. Behsa giravan dikirin. Ne wisa? Erê wala. Ca wexta te bes kir te gotekê di çîrokan de behsa giravê dikir ne wisa ada. Belê. Te ser me de ada çi ye me nizanî lê bi devê dengbêj bi wê çîrokê bi wê serpêhatiyê Belê. ne wisa ciyê ku em me lê nejî jî wana ew cî hanî kirin xem û xeyalê me. Wala welê Xwedê ji me re xeyal wî de em hatî min got Xwedê ev deram. Mela Selîm gotî ev odin ev. Ehe, te wê çaxê tu pê hesiya ku ev çîrokê de behsa giravê adê dikirin. Ha ada ev ada ye. Ê baş e. Apo tu piranî bi devera we payîzok tên gotinê wek milê botan. Kilama me yê botan. Belê belê belê. Em jî dixwazin îro dîsa bi guhdarvanan bi dengê te payîzoka ragihînin civatê. Ku di tûrê te de na halê hazir çi hebe em dixwazin dîsa stranek ji te gudar bikin. Ser serê xwe. Serê te her dem bi gula şên be. Ax herê mîrê min û bihale bihala vê pîvûkê bihala bihala vê pîvûkê. Dawey netewê bejin ziravê kofî kûkê Ê herê mîrê min bextê te me tu wê lawikê min berdê Êh dewemê biçî serê zûzanê jorî Êh wemê sebêr û binbêran bêxî pala bolûkê Oy. Ax herê mîrê min bihale bihala vê gilnûrê Êh de te wê zeriyê bejin ziravê kofî sûrê Êh herê mîrê min tu wê lawikê min berdê Êh wemê biçin serê zozanê jorî Êh sebêr û binbêra vêxî pala deşta sorê Oy. Heyle mîro mîrê min mîr mihe sar dibin li pay hey tunê Elo eho ele berfê wê dayê Belê tifeka destê mîrê min mîr mihê hediye baş e Êlê dûjê wê nayê Wele serê min ê bi xulama min lê mîrê min mîr mihê derbeka lê dane hûrman we pendê Fidaya têsiz kêşane bajarê Ax heylê mîrê min û Ewropayê Ax derabe mîrê mihoyo fermana te ye Xay. Heylo mîro me wê şerekê giran Daniel gelêka Artûnê Êlol milê wê pilê Belê hawala mîrê min mîr mihê giran e lo lol hevbî wên girê Wala serê min ê bi xulama min lê mîrê min mîr mihê derbeka lê dane hûrman we pendê Fidaya têsiz kêşane bajarê Axey lê mîrê min û melaz girê Xay ax dera be mîrê mihoyo lê fermana te ye lo Xay. Heyle mîro me wê şerekê giran Han Daniel gelê kartulê Êlo ser koyonîkê Wala mîrê me mî mihete ya xwe kêşaye vê mî hêratayê êla to me we tîkê. Wala sere min e bi xulama min e mîre min mî mi heder be kalê dane hurman we pendê fedaya têsês kêşane bajarê xweyle mîrê min û senanîkê Ax dera ve mîrê ay fermana te ye Xay Ho ho wey ho wey ho wey hi. Saeta te xweş te her bijî wê deng û tu li dinyê her daîm biçinge. Kêmasiya me hebe lê birûna xwe dixwazim. Estağfurullah ya. Na qulbê ne, kolbî me. Estağfurullah ya tu çi bêjî me qebûl e. Li ev strana ku te got li ser kîjan mîrê hatiye gotinê li kîjan de Yê Mîrmihê ye. Mîrmihê ye ne wisa. Yê dîsa here herema ku hûn tê de dijîn yê wisa dixuyê ku yê mal malbatiyê yê eşîrê ye. Ew jî eşîrê me yê Serhedê re yê hemî tevlî hev bîne. Ha em bêjin eva stranekî ku wexta ku em bêjin fermana serê mîra didin Ev jî dîsa dixwe ku çîrokeke wisa ye. Hemî Hemî Kurd fermana serê wan hatine kirin. Dinyê hemî dijmanê me Kurdo ye em xwe jî dijmanê xwe hîç aqilê me nehatiye serê me. Rastî jî tu wisa difikirî. Walla rastî jî welê ye. Bas dinya ti keş me re nabêje lê xêr. Halbûkî em hemî kesî dixwazin. Belê. Em hemî kesî re anaşmîşil bîn. Wallahî comêrî bê mala kîş Kurdî govan vijî kîş kidî binê çi peza xwe binê jê re şer jê kî bide we bixwin. Welê ensariya me Kurdi heye lê belê. Erê em miletê Kurd miletekî malovan in, deriyê mala xwe û dilê xwe ji her kesî re vedikin. Lê ew jî ji dewlemendiya dil û em bêjin têrbûna hestên miroviyê ji xwe. Divê divê meriv wisa be ji xwe. Lê her kes gotiye tim ji min re tim ji min re. Me Kurda were were nekirî me gotî were tim ji te re. Ya me illeh tifaq. Divê tifaqa me, yekîtiya me heta yekîtî nebe em ti ca nakî dide. Illeh yekîtî li her çar parçe. Yekîtî û yekîtî û yekîtî. Saeta te xweş be. Hêvî û gumana me jî ew e ku pêşeroj niha hewldaneke wisa de ye ku wê Yekîtiya Kurdistanê jî wê di Rojhilatê Navîn de wê yê pêk tê, pêk tê. Yekîtiya me em bibî yek dinya hem biçi ser nikare me. Her mêriyê me ji me 100 mêra me. Baş e. Baş e. Ji bo çandên çanda dengbêjiyê ji bo nifşê nû gelo ciwanê me yê ku nav hunerê kurd nav hunerê kurdî de ne tu rewşa wan çawa dibînî tu dixwazi ji wan re hosî û temiyekî bikî an jî pêşniyariyek te hebe xalo? Ya kurdî Elleh yê esera bêje. Bila wêrê yê hera wêra beredayî ne. Niho berê min guhê xwe da dengbêjkî ew çi gotî Sefî ez çûm ba pês min digot. Ne wisa? Erê wele aqlê min de sekinî xwedayî bêlge siyar. Lê welê em hatî ketî va metrepol û va dera aqlê me bî deh bêlim. Hêdî tu tişt serê me de rû nanî. Tu dibêje divê em ji pêşerojê re yanî nifşê nû re em bêjin ku bala xwe bidin bîrdanka xwe ne wisa ev a çanda dengbêjî bîrdanka hiş û mêjiyê dîroka Kurdan e. Ziman jî wê de wek dayikekî çawa zaroka xwe giyandiye dengbêjiyê jî çand, huner, kok, ziman, reng, rist hemû parastiye. Xwîşka min ez Gelê me û miletê me jî vê rica dikin. Bila li mala xwe de zarokên xwe re kirmancî biştexilin. Kirmancî bila biştexilin. Dema ewa ezmanê mû çû mû jî çû. Rast e. Rast e. Ezman çû mû jî çû. Hemî hemî ezmên ve ye. Wextekî niho sed liva bipirsî yek zarokê wê yek lafza kirmancî nizane. Çimkî ma malê de jî tirkî xeber didin. Belê. Xala Egît te me neşkêna, tu îro ji mala xwe rabû vê germa havînê tu hatibû mêvanê me û û dilê gelê me. Em gelek ji te re sipas dikin. Sipas Baş e ku hûn henin û baş e ku hûn wê bîrdankê bi me re parve dikin. Zor zor sipas dikim. Gelî temaşevanên hêja dîsa em bi mêvanekî nû bi bernameyekî nû hatin dawiya bernamê. Hetanî hefta pêşiya me hosî temiya me li we. Dîsa hû dengê dengbêja ji goyê xwe kêm nekin. Dem baş. Ez ê ji te re yekî miqamê Şirnexî bêjim. Kerem. Leylo dila leylo dila leylo dila leylo dila leylo dila xey Wala veşi hu er nexeyeni ve dineye Debelê cîdiyê miradê eşqa kul û derd û mereqilê êk dilê yekî de hevîj bira mirad û mexsedê. Lê lê sebro yo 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 hu minê lê lê qestê yêkinê xe. Wala keler gewa me Evdalê Xwedê wê ketî pitra govendê. Demirê xwe da wî berê kinûkê wa dîwara. Lê lê way xweyê vê deway lê lê vê reş peyê wet kimê xe. Heylo dilal heylo dilal heylo dilal heylo dilal heylo dilay xe. Oh çiyoki cidi ve mire çiyo he vay xwe dewu Hey agirê Xwedê mola te ketiye wezê çûme serê hewalê bilind bisekinim cûr da fekî. Şkul ku kewe perê lê wê bane û ê wê yo wê sebro yo minê xe. Wala Rabbê alemê xirab bike mala xwazgîniya bîne serê sebebê. Deste dostu me hebayê wê dayê lê şevqe û ê wê tiyayê hê we mo yo nemo ê Wala wezê dest bavim çepilê vê zalima qîza zalimî bigim ji xwe re birevînim bo bêjim sewî Şix Eliyê. Ah kuro dîno lê wê sergehoyê liyaylî hê sebro yo minî xe. Gelî spas.